Baş temaşevanê hevpeyvîna Arkê, ez ê xelegek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me ya vê car jî guhertinên dawî û pêşhateyên dawiyê di rewşa Sûriyê de. Mijarê xelega me jî nivîskar û lêkolîner mamosta Rustem Mehmûd. Tu bi xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Mamosta rewşa Sûriyê bervekû ve diçe? Yanî sê rêge yan sê xelek rewşa Sûriyê bi balî wana diçin. Yek ji wana yanî xuya ye no Îsraîl dibîne hemû hêzên opozisyona Sûrî û hemû hêzên ku ne rejîma Sûrî ne, nikarin aramiyê û parastina sînorê Îsraîl bikin û bi rola xwe yî navnetewî bi taybet li nav Rûsya û Amerîka de Îsraîl dixwaze wê wê cewşê wê taqetê bide rejîma Sûrî ku vegere hemû sînorê başûrî paytextê Şam hukm bike û kontrol bike û vegerin wek tiştê ku sala 74 di navbera Kissinger û Hafez Esed de çêbû û Sûriya aştiyane bi rastî û bi bi xuyayî li gel Îsraîl nake lê sînêro Îsraîl jî kes nêzîkî wê na nabe. Ewa yek ji babetê ku tiştê nih ji salekê û heta ana li Sûrî dibe. A didwa xuyaya û qewetin herêmî herî xurt zaten Tirkiye û Îran digihên li hev hevgirtinekê ku her dem Tirkiye tiştekî ji Îran û rejîma Sûrî û Rûsya bixwaze biramberî tiştekî bide. Tiştê ku dest pê kir ku Tirkiye yanî rêdan Tirkiye derbasî Cerablus û Ezazê bibe ku rejîm û Îran rojhilatî şarê Heleb bistînin û dûra rê daneyna ku kontrola Efrîn bike û bindest bike Efrîn û bibe weke koledarekî Efrîn biramberî ku rejîm derbasî Ğûta wana bibe ewa ya a duwemîn e. A siyemîn dixuyê û biryara biryara a a ku ji Cinêvê de dest pê kir ku dibêje divê bi erebî dibêjin heyet hukûm întîqalî yanî wekî encûmena desthilatdariya a vekuhêz ewe nemaye ana tiştê ku li ser asta dinyayê û cîhanî û roja duşemê wê xweşik bê şîrovekirin û guftogokirin. Li hevdîtina Helsinkî di navbera Pûtîn û Trump de wê bê xuyakirin û pêşeroja desthilatdariya Sûrî ne di wê riyê de tê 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 nirxandin û tê xuyakirin di riya ku wê weke weke encûmeneke nivîsandina yasa bilind yan destûra Sûrî nih wê bê nivîsandin û guhertin li Şêwey şêwey desthilatdariya Sûrî wê dûr re be, ne di rêka ku gi gi wek ku ji Cinêvê ji pênc sala heta ana dihate gotin. Li ser va her sê taya yanî rojane û rewşa Sûrî roj bi roj pêk ve diçe. Mamosta çima rewşa Sûriyê bi bervevî astê xirab wisa çû? Yanî sedemê wê çi bûn? Yanî bi zanistî di zanistê de em nabêjin xirab û ne xirab lê tiştin hene Yanî objektîv in, mewdûî ne ku hiştin Sûriya bigê vê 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 astê. Em karin sê çar tişta ji wan tişta bêjin. Yekem tişt yanî Sûriya weke cografî welatek û şarek gelkî santralîzm e di nîvê hemû qewetê xurt û hêzê xurt di hundirê Rojhilata Navîn de ne, Îran û Tirkiye û Îsraîl û heta Siûdî Erebistan û hebûna Rûsya û Amerîka di hundirê vî welatî de dîrokî heye. Ji bo wilo babeta Sûrî ne babeta Sûriya tenê ye, babeteke herêmî ye û navdewletî ye û destê van qeweta di hundirê Sûriya de û ne wek ku ne wek ku miro yanî pê difikire ne ev tiştekî ne heye yanî gi mirov vegere dîroka Sûrî ji temenê demokratiya bircuwazî a ku li Şam hebûn ji sala 1950 û berî wê na jî timî destê Nasiriya, destê Tirkiya, destê Haşimiya, destê Siûdiya di hundirê Sûriya de hebû. Mesela di dua bi rastî hat xuyakirin ku yanî opozisyona Sûrî û bi kiraweykirin ji qewla Sûraniya ve ew bi xuyayî opozisyona Sunî ew ew yanî daxwaza guhertina bingehîn a bi Sûriya bibe welatekî demokrat û medenî wek hevî lê çêbibe ewa li ba wa tune. Bêtir bêtir dixwestin Sûriya bibe yanî welatekî desthilatdariyayî na elewî ye, bibe desthilatdarek sunnî erebî û ewana li ser desthilatdarê hukm bikin. Mesela sisiya û a gelkî pêwîst ku yanî rejîma Sûriya ji roja ewil de ku ev şoreş dest pê kir. Rejîmeke di bi erebî dibêjin sifrî yanî bawer kir yan wê Sûriya 100% hukm bike yan Sûriya giş ji destê nahere. Eva ya hişt ku şerekî navxwe, şerekî ehlî li hemû hemû pêkhateyê Sûriya derbasî gola xwînê bibin û mesela Sûriya ji ji kîjan çareseriya diplomasî a siyasî derbas be. Ev her sî xelek bi hev dûr e, dihêlin mesela Sûriya bigê vê astê. Îro em bi erebî dibêjin istisa yanî bi soranî dibêjin binbest giyaya binbestekê. Ew binbest ne kes kare bi rola leşkerî hemû Sûriya ji newre hukm bike û îdare bike û desthilatdar bike, ne elewî û ne muxeberat û ne heta rejîm û a di dua jî ji alîkî di dijî çareseriya diplomasî û siyasî çênabe û ev haya astengiya mezin e li Sûriyê. Baş e mamosta, yanî miletê Sûriyê piştî şoreşa Sûriyê wa jî dît ku Sûriya wê şoreşa Sûriyê wê beşek ji şoreşa Bihara Erebî be. Çima welatên din mîna Tûnisê û Misirê wan gihiştin merhelenên baş, mesela desthilatên wa guhertin tê de çêbûn, Lîbya hêzên navdewletî tevlî bûn, şer li Lîbya dikirin. Çima Sûriya ber ve wê astî neçû? Yanî bi zanistî dîsa Gimero bêje, yanî yekem xelekî jî vî tiştî ji dîrokê heye. Yanî dîroka Tûnis, dîroka komelayetî, dîroka şêweyê dewletê. Tûnis û Misir ne wekî Sûriya ne. Yanî Burqîba Zilamekî pir zana bû piştî ku Tûnis azad bû ji bin kolonyala Fransî yanî ew middle class tebeqa, tebeqa nîvana, tebeqa wista çêkir. Xwendekarî li Tûnis çêtir bû. Li Tûnis ew ew pêkhateyê pir tune ne yanî elewî û fille û kurd û yanî milet giş dişibin hevdu. Dûra Tûnis welatekî li ser behrê ye piraniya xwe û nêzîkî Ewropa ye. Misir dîrokî dewleteke gilkî yanî kwîr e. Dewleteke yanî cêşa wê ew leşkerê na leşker in em karin bêjin welatparêzî ne, ne ê taîfakê ne, ne ê cemaakê ne. Evana bi dîrokî li Sûriya tune bûn. Sûriya sê wîlayetê Osmanî bûn, yanî herêma me a kurdî bêtir em ser wîlayeta Diyarbekir yan wîlayeta Mûsilê de bûn, wîlayeta Heleb hebû, wîlayeta Şam hebû û Ew tiştê nêzîkî Derya Spî, ew ew hanê nêzîkî ser wîlayeta Trablus bûn. Ev her sî wîlayet ji hev du Sûriya çêkirin lê newekhevî di navbera va pêkhatiyên ji va her sî wîlayeta man. Mesela di dua bi rastî rast e Tûnis û Misir di berî Bihara Erebî de dewletên dîktator bûn û ez li her du welatan jiyan kiriye lê ew ne ew dîktatoriya tund a hovane a ku xelkê li zindanan tên kuştin. Yanî li Misir Husnî Mubarek dîktatorek bû lê ne te dikarîbû her tiştî qise bike yanî opozîsyon hebû, rengek ji rengê sînema azad hebû, mîdya azad hebû yanî rengek ji rengê jiyana ku xelk tê de bi nefes. Li Sûriya ew nebû. Sûriya dîktatoriyetek hovane wek ya Iraqê wek a Lîbya hebû. Ana em dibînin meselen hemû welatê ku dîktatoriyetê wa hovane bin Lîbya û Yemen û Sûrî buhara erebî têk çû ji ber ku xelk pê ziman dibînin xelk nikarin baweriya wa bi hev nayên. Çareserî zor zehmet dibe di welatê ku dîktatoriyeta hevane dibe. Baş e mamosta Rustem, li rewşa Sûriyê de niha nexşeya Sûriyê Pêştir gotin berve yanî gotî di ragihandinê hat berve dabeşkiringî li ser esasê taîfiyet tê tê kirin sê sînaryo sê sê parçe tê kirine sunne cuda kurd cuda elewî cuda lê niha wek tê diyarkirin parçe parçe Sûrî tê firotin yan jê tu dikarî bijî bêtir ser bi rejêmê ve tê yanî desthilata rejêmê berfirehtir dibe ev çawa çêdibe? Mileke ku Mesela bi îngilîzî jê re dibêjin power sharing yanî ku gelek pêkhate di welatekî de hebin û desthilatdariyê di navbera xwe de bela bikin eva mercê wê hene. Mercê wê ku ev pêkhat ji marê wayî demografî nêzîkî hevdu bin. Yanî li Lubnan meselen Marûnî û Şîe û Sune yanî her yek 35% ji xelkê Lubnan in. Li Iraq Şîe û Sune û Kurd. Li Endonûsya ev ev kar heye, li Îrlanda heye, li gelek dewlet. Li Sûriye ew nîne. Yanî heta ti ti beş bike Kurd 10% ne û Elewî 10% ne lê 80% ji miletê Sûriya Sunnî ne. Yanî ti nikare yanî vî tiştî beş bike vê desthilatdariyê. Mesela di dua di hundirê Sûriya de yanî bi rastî divê xuya be yanî îrada çareseriyê nebû. Ne li cem rejîmê û ne li cem opozîsyonê. Sala ewil giştikî opozisyonê digotê 100% ji guhertina vê rejîmê ji kokê de naxwazin. Em wî tiştî tenê dixwazin. Piştî ku şikestin, piştî ku dîtin yanî dewletê herêmî û zaten Îran û Rûsya wî tiştî qebûl nakin, rejîm nema qebûl dikir çareseriya siyasî gitozekî piçekî ji desthilatdariya xwe daxîne. Yanî li Sûriya du radîkaliyetê mezin giyan hevdu, radîkaliyeta rejîm ku kesekî şirîk bi xwe qebûl nake ev 50 sal û dibîne welatê xwe ye û xelkê dî bê maf in û bê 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 parastin in û û bi rastî Sunnî jî ew opozisyona mezin ji Sunna jî ew jî Sûriya welatê xwe dibîne yanî gelek caran min nivîsandiye li Sûriya desthilatdar Elewî bû lê dewlet Sunnî ye yanî bingeha dewletê structura dewletê stûnda dewletê bi riya hikûmetê re di riya di riya xwendinê re di riya mehkemê re di riya ziman re bingeha dewleta Sûrî dewleteke Sunnî ye fe ne rejîma Elewî a ku pêkhateyê Elewî kontrol dikin bi xwe qebûl dikir tozekî ji rengê desthilatdariya xwe 100% daxîne û ne dewleta Sunnî Erebî wa jî qebûl dikir tozekê ji rengê dewleta Sûrî bê guhertin û nema dewletek Sunnî Erebî be vî rengê anê. Ev her du tişt giyan hevdu hiştin power sharing da dapeşandina desthilatdarê çênebe. Heta ku her du lay qebûl nekin tozekî ji xwe daxînin ewa çênabe. Li welatê dî ew nebû. Yanî li Misir rejîm ne Sunnî bû. Li Tunis wilo û beramber wêna dewlet jî ne ê pêkhateyekê bû li dijî pêkhateyê de. Yanî li Misir dewlet ne li dijî Qubtiya ye û ne li dijî Siîdiya ye û ne li dijî ehlê Nûba ye. A dewleta Misrî ye. Yanî Misir hemû mustehkim li Sûriye ew merc nebû. Ji bo wilo zor zehmet bû ew tişt bibe. Bes tiştek tiştek hebû mamosta Encumena Ewlehî Meclisa Emin birya du biryarên giran derbarê Sûrî da biryara 2254 yanî li ser wê esasê eger ew biryar bihatiya cêbecêkirin gereke hîro desthilata Sûriyê bihata guhertin wek wek opozisyonê xwestî wisa biya çima nebû? Encumena Ewlehî ji gava çêbûye 1946 heta ana bi hezarê biryara daye hinek ji wan biryara hatine cêbicêkirin. Ji ber ku dawiya ev Encumena Ewlehî divê tiştekî bike ji ji mirovatiyê re bêje min ez karê xwe dikim û ez bi karê xwe radibim lê ew ne merc e. Ew dewletê ku emze kirin yanî wekî Amerîka û Fransa û Brîtanya gava ku emze dikin ser biryareke ji Encumena Ewlehî lê piştî wê mehekê ew rejîma Sûrî bi kîmiyê salê li şarekî dixînin û nikarin tiştekî bikin. Da dibêjin me çend sarûxa bavêjin metarê tîfor û dî û rûdinişt. Ji wî çaxî tê xuya kirin û di bingehê de ev biryar bes propaganda ye ji bo wan a. Bes yanî îrade Yanî tu dibêjî da tu dibêjî di bin ve bin ciliga de em bêjin ne Amerîka û ne dewletê zulhêz kes dixwaze rejîma Sûriyê bê guhertin meselen? Yanî ne mesele dixwazin ya naxwazin. Amerîka piştî Obama 2008 ji projeka yanî muhafizînê nuh vekişiya û ji Iraq kişiya. Rengê pirtirin di civata Amerîkî siyasî de em wek Amerîkî dibêjin em naxwazin derbasî faylê xelkê bibin û weke Vêtnam û Iraq li me bê û bi hezaran leşkerê me bêne kuştin û bêçîk. Ew li ba wana pêwîst tune. Yanî Husnî Mubarek hat guhertin got bila bê guhertin bes em derbas nebin. Qezafî Lîbya hate kuştin got bila bê kuştin. Li Tunis got bila muşkile li ba me tune. Wê qebûl kiribana gi miletê Sûrî kerîbana Beşar biguherin muşkile li ba wan tune bû. Erdogan li Kurda dixe bela li waxin Kurd bi ser kevin wê yarmetî bidin Kurda. Yanî Amerîka dixwaze çilo bibe bes ew bi hêzê xwe û bi qeweta xwe çiqa karibe derbas nebe. Derbas Yanî piştevan be lojistî meselen? Piştevan be lojistî yan xwe derbasî neke. Yanî Amerîka ew siyaseta wê giştiye di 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 bi zimanê erebî dibêjin dibêjin el insîhabîye. Amerîka dixwaze ji alemê insîhab bike û bi rastî Amerîka nema Rojhilata Navîn dibîne ew herêma gelekî bi taqet û bi xurt yanî îslama siyasî tê de mutebe, petrol erzan bûwe, Îsraîl kare xwe biparêze. Amerîka eqlê xwe yî binî îro ti merekizî way dirasat dixwîne, ti porspiyê wa dixwîne dibêje dunya li cîkî din e li xurt e. Ew jêr dibêjin Adriyatîkî û Atlantîk yanî li herêma navbera Sîn, Çînê û Hindê û Yaban, Koriya dunya li wir e, sinaet li wir e, hemû tiştê xurt li wir in. Ev Rojhilata Navîn we teebîne. Tiştek têt nîne. Yanî petrola Siûdî, Siûdiye petrola xwe difiroş hemû kesî. Çima wê Amerîka bi milyarê xwe lê deyne? Îran qeweteke mut'ebe jê re. Iraq projeyek ji bo demokratiyetê jê re anîn. 8000 eskerê xwe şehîd ketin, bi deh hezara birîndar ketin, 1000 milyar dolar dan û Iraq welatekî dawiya dawî ket bêrîka Îranê de. Nerîna giştî Amerîka xwe derbasî nav babet û fayl û meselê dinya nake. Dixwaze xeynî wîna çareser bike. Ji bo wilo yanî biryarekê di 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 Encûmena Ewlîhayê dide lê ne amade ye eskera bişîne û bêje Beşar û bêje rejîmê hûn ê bi zor vêna bikin û hûn vêna nekin em ê şer bikin. Ji bo wilo tişt cihê xwe nabînin yanî tişt û û rejîma Sûrî xweşik vêna zane. Yanî xweşik stratîjiya bilindî Amerîkî fêm dike. Bi bîrit min tê yanî wek wek xwendekar di şerê Lubnanê de û di şerê Xelîc de Amerîka biryarek dida yanî wezîrê ji derveyê Amerîka Kissinger û û û James Baker û heta Madeleine Albright tesrîheke didan rejîma Sûrî pêk tanî. Digot divê di temenê George Bush de 2005 de derket got divê tij Lubnan bikişin. Stratîjiya rejîma Sûrî giştik Libnan destê xwe kir. 24 saetan dij Libnan kişa. Ji ber ku rejîmê zanîbû Amerîka bi rastî tiştekî bike wê bike. A nazanin Amerîka bi giştî naxwaze derbasî nav faylê dinyayê bibe. Ji bo wilo gava Amerîka biryarekê dide rejîma Sûrî gelkî wê biryarê Başe başe mamosta şoreşa Sûriyê de tevahiya miletê Sûrî tevlî bûn, Kurd jî tevlî bûn, hemî bajar û bajarokên Sûriyê tevlî şoreşê bûn. Çima şoreş û di heman demê de opozisyonek jî çêbû, 150 welatê destpêkê de piştevaniya wê kirin, yanî hêza opozisyonê jî ne hêzek kêm bû, leşkerî hebû. Çima nikarîbû ser bikevin? Yanî evaya diraya min de yanî bi bersivekê kurt nayê, yanî kîtab jê re divên û gelkî lîkolîn jê re divên. Lê tiştin hebûn li ber çava. Yekem tişt wek gava dima got yanî gava ku hêzê opozisyonê yekem car derbasî şarê Serêkaniyê bûn. Wî çaxî şoreşa Sûrî bi ser diket. Yekem tişt kirin bi bi hovane li dijî yanî nasnama Kurdî û li dijî ala Kurdistan û bi tiştê ku rejîma Sûrî nedikir wa dikir. Wî çaxî meselan miletekî ji miletê Sûriyê wek miletê Kurd zanîbûn û mesele ne demokratiyet û mafê mirov wek hevî ye. Mesela va opozisyona bêtir mesela desthilatdarî bibin desthilatdar tozekî yanî Armanca miletê Sûrî dûrî hevdû çû. Her kes got armanca min tiştek e. Yanî Kurd tozekî gotin bisekine armanca me û vana ne wek hevdû. Ew li hemû li hemû derê wilo kirin. Yanî tiştê ku bi navê Urûbetê li şarê Kurdî kirin pêşî li Serêkaniyê, bi navê Îslamê jî li şarê Elewiya û Suniya û Îsmaîliya kirin û û bi navê yanî em pirbûna miletê Sûrî ne li gundê Durziya û wana kirin. Mesela duwemîn ku şoreşa Sûrî bi ser neket. Yanî bi rastî rejîm Hîç qebûl nedikir ti musawemetê bike, ti guftûgo li gel keskî bike, zanîbû ewaya divê rê yanî divê vê buhara erebî bitemirîne û piştgiriya rejîmê hebû, yanî biryara rejîmê ne bes ji rejîmê bû. Miro hêdî hêdî dibîne ino Rûsya ji destpêka buhara erebî gava ku biraderên musulman li Misir bûn desthilatdar û li Tûnis Rûsya dawiya dawî yanî zêdî 20 sedî ji pêkhateyê welatî Rûsya musulman in û ji wî tiştî ditirsiya û biryarek hebû ino vê buhara erebî bişkîne û rastî Amerîka û Ewropî jî digotin başûrê Ewropa hemû musulmanê sunne ne û ku li Tûnis û Lîbya û Misir û Sûriya bi ser ket û çû û çû Yemen roj bi roj wê bigihê Siûdî Erebistanê, wê bigihê Cezayir û Mexrib wana û wî çaxî mesela îslama siyasî hovane wê ji war bibe mesela û Sûrî xwestin wek dirzekê ji wana bû û bêguman hebûna Îsraîl wek wek xwediyê biryara stratejî dawî di dirê Sûriya de yanî tê xuyakirin çi qîsî Îsraîl hewl daye vê rejîmê biparêze. Îsraîl biryarek li balê hebû ino tiştê li Misir bû ew qewetê radîkalê yo giyan desthilatdariyê wek Mihemed Mursî wana ku li ser sînorê Îsraîlî ku hîn aştiyê di neqeba wê Sûrî tine ku bigên desthilatdariyê Sûrî wê li Urdun jî bigên desthilatdariyê Baş e mamosta li gorî tu dibîne sînaryoya herî dawiyê li pêşiya Sûriyê wê çi be yanî wê Sûriyê yanî em bêjin tê naskirin hêdî hêdî rejîma Sûriyê zevî erdên Sûriyê vedigire desthilata xwe li ser bajarên Sûriyê carek dî vedigerîne kontrol dike tu dibîjî sînaryo herî dawî li pêşiya we çi ye? Yani mero nizane bi yani bi bi rastî sînaryo çi ye lê mero kare çend tişt la bêje. Yekem tişt rejîma Sûrî li bi leşkerî li ser dikeve. Bi karê şara kontrol bike lê di desthilatdariyê de ev ne pêwîst e. Desthilatdariyê de pêwîst e ku sibe kesekî bi dewleta Sûriyê re, bi rejîma Sûriyê re kar dike, karê malekê ji xwe re li Dêrkê, li Qamişlo, li Dêrezorê kirê bike û nav cîranê xwe rûne û danîşe û here nanekî bixwe Awaya wî çaxî mirov zanibe ew desthilatdar bi rastî ev welat kontrol kiriye. Li Sûriyê rejîm ana bi teyarê Rûsî û bi bi sedhezaran ev Îranî û Iraqî karê têkeve va bajara du kontrol bike. Lê evaya ne pêwîst e. Rejîma Sûrî zeîf e. Heta ku Sûrî hemû kontrol jî bike 110,000 xortê di neqeba di heyva de elewî hatine kuştin. Ew bunya demografî elewî di milyon in yanî. Ew bunya demografî elewî kêm bûwe bi dehhezara ne bi milyona dijminê dijminê hevdû hene. Ne ne mueşir e, ne xuya ye ku ev kontrola ku şera kêm dike rejîma Sûrî vediker wek berê. Di raya min de mesela rejîma Sûrî naşibe sala 82 dua piştî ku Hafiz Esed yanî pêl ixwana kir li Hema û bi 40,000 ji wa kuştin û vegeriya Sûrî kontrol dikir wî çaxî. Wê çaxê Amerîka û hemû Sunê Heleb û Şam pişt piştgiriya kirin. Îro rejîma Sûrî ne wilo ye. A duwemîn xuyayê biryara pêşeroja Sûrî yanî di destê lihevkirina Rûsya, Amerîkî, Ewropî de ye. Yanî ew tiştê civîna wê li Helsinkê çêbibe piştî di rojê de û ew tiştê ku NATO duh li Proksel ji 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 Trump re got li dîtina Proksêl ew a gelkî rola ye. Lê lê di tiştê de hene gelkî pêwîst in belkî kes wilo temaşe neke. Mesela ewil pêşeroja Îran çi ye? Yanî rast e pêşeroja Sûriye nexuya ye lê di raya min de pêşeroja Îran jî nexuya ye. Tiştê aborî li Îran diçê dibe û rojane Îran ana diçibe sala heftê û niha ew heftê û heşta berî ew şoreş ew ew înqîlaba îslamî ku li dijî şah çêbû û îslamî anîn. Îran pêşeroja yê çi ye? Pêşeroja Sûrî, pêşeroja Îran ve girêdaye wek wek qeweteke Yanî egera egera şergî heye îro Amerîka li dijî Îranê rasta xwe bike. Ya li nav Îranê bi xwe yanî ne merce ku Amerîka here wekî Iraqê lê xîne. Miletê Îranî miletekî sax e. Yanî dê miletê Îranî di sedsaliya bîsta de ke ku sê şoreşê komelgayî ê civatî kirine yanî sewra meşrûtî kiriye sala 1950 li Tebrîzê û destûr li ser Şah ferzî kirin. Miletê Îran sala 1956 ez dibê qey Mihemed Musedeq şoreş li dijî Şah çêkir serokê wezîran bû. Miletê Îranê hemû pê re bûn. Amerîka bi zorê Şah vegerand desthilatdariya û sala heftê û niha şoreşa Xumênî jî kir. Miletê Îran miletekî sax e taqetî na heye û û rewş li Îran zor zor têk çû. Yanî rewşa Îran çilo bê guhertin. Baş e mamosta. Ew jî bê bê guhertin. Wextê me gelek çû, wext nema. Lê ez dixwazim tu li ser herêmê Kurdî jî dawiya dawiya hevpeyvîna me de behsa herêmê Kurdî bike. Çi li pêşiya herêmê Kurdî heye? Yanî bi rastî li li pêşiya herêmê Kurdî ew pirsa ku gi sala 2012 hat pirskirin ji wa biraderê ana ku herêmê Kurdî yanî kontrol dikin. 2012 de Digotin ku rejîm ev herêm dane me û ku rejîm vegeriya em ê bidin rejîmê û lê ji xwe rejîm venegeriya ji me re ma. Îca bersiv ew bû ew ê ku raj ji rejîmê wê karibe raj ji we jî madem yanî ê ku raj ji rejîmê hest. Îro herêmê kurdî di navbera yanî di astengiyên zehmet de ne yan rejîma Sûrî vegere û rewşa herêmê kurdî vegere wek berî 2011 û ewaya Yanî ne xisar e, ne ne şikestineke ji wê desthilatdariyê, şikestineke ji miletê Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê û ji Kurdê Rojavayê Kurdistanê yekemîn. A duwemîn ku venegere rejîm bi wê rengê lihevkirina Amerîkî Turkî gava ku wek Minbic be tiştê ku li herêmê dî Kurdî bibin yanî yanî du rê pêşiya Kurdî yan dibe weke Efrîn û Tirkiye derbas dibe û Tirkiye vê carê derbas bibe divê em zanibin Cizîr û Kobanê û Reqa ne weke Efrîn in yanî 60 ji sedî 70 ji sedî pêkhateyê li va herêmê Kurdî ne Ereb in û Tirkiye yarmetî bi war bide Tirkiye dest bide wana ew bi xwe yê karibin li dijî Kurda bisekin li Efrîn karîbûn berevaniyê bikin ji ber ku 95 sedî ji xelkê Efrîn Kurd bûn û berevanî di ber cê xwe dikirin. Li Cizîr ewaya tune yanî Tirkiye kare di gelekî bi hesanî derbasî wê herêmê be. Evaya netîca şaşîk tenê ye ku ew kesê ku herêmê Kurdî kontrol dikirin nizanîbûn inu ewana di navbera du dujmina de ne, tiştê bi tenê karîbûn kurmana xwe bi xelkê xwe parastibana. Bi hemû xelkê xwe bi Kurdan, bi Suryanan, bi Ereban. Û bi rastî ew desthilatdar a xelkê hemûka ba, ne a partîkê ba, a cîkî ba, bi navê ku eva şoreşa Rojavayê hemû xelkê di bin av kirin û hemû xelkê di nehiştin jiyaneke siyasî û nehiştin azadîk çi bibe. Em û wana û miletê Kurd û hemû kes em ê ana wê temen ê buha, wê nirxê buha ji ew siyasa wana dideynin. Mixabin eva ya li pêşiya herêmê Kurdî. Lêkolîner û nivîskar mamosta Rustem Mihemed gelek spas ji bo te tu beşdarê hevpeyvîna me hevpeyvîna Arkê. Serkeftin. Temaşevanên hevpeyvîna Arkê em gihiştin dawiya xelega xwe heta xelegek dî bimînin xweşiyê de.